Gerînendeya Avê ya Kantona Reqayê bi armanca zêdekirina ava vexwarinê du projeyên xizmetguzariyê li Reqa û gundewarên wê dan destpêkirin. Projeya yekem ku gerînendeyê li ser kar dike veqetandina xeta avê ya bajarê Reqayê ji xeta gundên bajarokê El Kesrat e. Her wiha projeya duyemîn jî kolandina du bîran in. Li gorî gerînendeya avê ya Kantona Reqayê destpêkirina her du projeyan piştî gazinên şêneyan yên derbarê kêmbûna herikîna avê ji bo xetan pêk anî yan jî pêk hat. Xebatên werşeyên girînendeya avê ya Reqayê di sererastkirina pirsgirêkên xizmetê, paqijkirina boriyan û dirêjkirina xetên nû de berdewam in. Li Yekîneya Avê ya Bajêr nivîsgehek me ya giliyan heye. Ev nivîsgeh li ser daxwazên xelkê bajêr ku pirsgirêka avê li cem wan heye di nav kar û xebatê de ne. Yekîneyên me bi awayekî rojane ji danê sibehê heya êvarê ji bo serrastkirina pirsgirêkan kar dikin. Gerînendaya avê çend proje avêtine ser milê xwe. Niha em xeta avê ya bajêr ji ya bajarokê Kesrat vediqetînin û li taxa stasyona Bîr El Muslix jî du bîran çêdikin.